Temaşevanên hêja niha em ê biçin binêrin ka bi munasebeta vê rojê ji bo pîrozkirina cejna Newrozê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê nerîna xwe çawa tînin ziman, çi difikirin? Li bîrewerî xwem taysa to em cejnî Newroze li Ciwanroa berguzar bûye, li menatiqê Kurda berguzar bûye û emêdewar im îmsal we salêrêtir ciwanakanman xweştir em cejne berguzar kin. Bi raya min ciyawaziyekî taybet ye ke waqean birayanî ême li Başûrî Kurdistan û Rojavayê Kurdistan şehîd debin. Her êstayêçekî heme lêra qise dekeyn ewan li berekanî şer û mutesifane şehîd ewin. Êsta te heme etwanîn هیچ کارێک شاید نەتوانین لە دەستمان لێ بکەین بەڵام ئەتوانین ئەم کارە بکەین کە شادیەکە نەکەین. ێکی نەتەوەیی کوردە کە هەموو ساڵێک هەر کوردێک بۆ خۆی نەورۆز بگرێت. نەورۆز بهین ڕەمزی بەرخودانی هەر کوردێکێ. داواکەم لە هەموو لاوەکان نەورۆز ئەنجام. نەورۆز جەژنی تازەبوون و زیندووبوونی سروشتە و ئێمەی کورد ساحێبی ئەم جەژنە کۆنینە. ئەرکی سەرشانمان ئەوەیە کە ئەمساڵ وەکوو ساڵانی ڕابردوو ئەم جەژنە بە شادی و بە.